Serok Mesûd Barzanî bersiva peyama pîrozbahiyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi helkefta salvegera damezrandina PDK'ê da. Di peyama bersivê ya Serok Mesûd Barzanî de wiha hatiye, Birayên me li Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de yên rêzdar, em spasiya we li ser pîrozbahiya we bi helkefta salvegera 75an a damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê dikin. Hêviya tenduristiyeke baş ji we re dikin û hêviya pêşketin û xebateke zêdetir ji bo armanc û mafê gelê me di jiyaneke azad û biromet re dixwazin.